Gudarên hêja, veke rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurd din Sowêta berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de gudarî bikin. Îro em ê behsa jînenîgarî û du berhemên Qaçaxê Mirad bikin ku gelek salan bûye cîgirê berpirsyarî Radyoya Kurdî ya Rewanê Xelîlê Çaçan Muradov, dû re jî cîgirê berpirsyarî Rojnameya Erya Teze Mîroyê Esed. Hûn vê gotarê dikarin bi deng jî bibihên. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernameyê nivîskar berpirsyarî malpera me Têmûrî Xelîl e. Navê demekî lîteratura kurdaya sovyetiyê naskirî, şaîr, rojnamevanekî kurdê eyan, tevgelekî şerê weteniyê mezin qaçaxê Şevavê Mirad zûva ji xwendevanên kurd re nas e. Qaçaxê Mirad di meha çile pêşin sala 1914 li gundê Tendûrekê, navçeya Sînekê herêma Qersê ji dê xwe bûye. Qaçaxî çar salî bû gava ber zulm û zêrandina Romê mala wan jî mecbûr dibe dide ser rê û dirbên nenas. Pêşî têne Ermenistanê paşê diçine Gurcistanê. Hema vê derê jî bavê wî diçe rehmetê û temamiya qaraniya malê dikeve stûyê birê wî mezin, Osê. Qaçaxê biçûk jî di hindava xwe de komek dida birê, diçû ber dêwêr. Ew gund ku mala wan tê de sitar bûbû gundê Ûrisan bû. Hema di vî gundî de jî qaçax diçe dibistanê. Paşê gava mala wan tê Tbilîsiyê, ew diçe wê mekteba Kurdan ku Lazo serkarî lê dikir. Paşê kutakirina wê ew dibistana Ûrisî jî xilas dike. Tê Rewanê û zanîştgeha Kurdaya Pişt Kafkazê ya dersdariyê de tê qebûlkirin. Lê zûtirekê ew jî vê zanîngehê dertê û dikeve Înstîtûta Ûrisiye Pedagogiyê du sal e. Sala 1937 qaçaxê Mirad wê înstîtûtê xilas dike û weke du salan di bajarê Gumriyê de dersdariyê dike. Sala 1939 qaçaxê Mirad diçe eskerî û weke 20 salî di cirgên Ordiya Sovyetiyê de qulix dike. Di salên şerê weteniyê mezin de qaçaxê Mirad sîleh di dest de bi efatî wetenê me yê Sovyetiyê xwayî dike, ji çend ciyan birîndar dibe lê dîsa vedikere pêşaniyê. Bona efatiya di şerê weteniyê mezin de ew bi du ordênên steyrke sor û neh medalan ve tê xelatkirin. Paşî bi serketin kutabûna şer jî ew di cirgêt Ordiya Sovyetî de qulix dike, gelek xebatên cabdar dike digihîje rutbê çawîş. Qaçaxê Mirad weke du salan di redaksiyona xeberdanên radyoyê Kurdî de xebitiye, cîgirê serok Xelîl Muradov ango Xelîlê Çeçan bûye. Ji sala 1960 ew di rojnameya Riya Teze de dixebite, pêşiyê wek sekretarê cabdar, paşê hetanî mirina xwe wek cîgirê berpirsyar Mîroyê Esed. Qaçaxê Mirad Usta jî Înstîtûta Rewanê ya Pedagogiyê dûreke kuta kiriye. Sala 1966an û xwendina bilind stendiye. Ji sala 1974an dest pê kirî, ew ê di beşa Kurdzaniyê de ya Fakulteya Unîversîteya Yêrêvanê ya Dewletê ya Rohilatzaniyê de dersê lîteratura Kurdaya klasîk daye. Qaçaxê Mirad endamê Yekîtiya Nivîskaran û Yekîtiya Rojnamevanan ya Yekîtiya Sovyet bû. Ew çarê çile pêşin sala 1979an paşî nexweşiya giran di bajarê Yêrêvanê de wefat bû. Şêra qaçaxê Mirad e pêşin sala 1935an di rojnama Riya Teze de neşir bûye. Lê du salan şûn de bi tercüma wî serhatiya Lev Tolstoy ya bi nav û deng Dîlê Kafkazê bi pirtûkeke başqeva ronayî dîtiye. Çar berevokên afirandinên wî bi zimanê Kurdî ronkayî dîtine û navê wan ev in: Şewq, Gulperî, Bihara Teze û Gava Çaran. Xêr ji wê destana wî ye Mîrze Mehmûd sala 1956an bi wergera zimanê Gurckî ronayî dîtiye. Xêr ji hazirkirina berevoka afirandinên nivîskarên Kurdaya Sovyetiyê bi zimanê Kurdî sala 1961 ew ê usa jî berevoka Riya Teze amade kiriye ku sala 1958an bi zimanê Ûrisî li Tbilîsiyê ronkayî dîtiye. Ew ê usa jî Konstîtûtsiya Yekîtiya Sovyet wergerandiye ser zimanê Kurdî û sala 1959an bi pirtûkeke başqe daye neşirkirinê. Eva çend deh sal in ku şagirtên dibistanên gundên Kurdaya Komet hefta heta heşta bi wê pirtûka dersan ku tê bi navkirinê lîteratura weteniyê hînî edebiyata Kurdî dibin ku Mîroyê Esed û Qaçaxê Mirad tevayî hazir kirine. Qîmetekî vê pirtûkê mezin jî ew e. ku cem me cara pêşin afirandinên klasîkên me hatine çapkirinê û zarokên Kurd bi wan re bûne nas. Goveka têmatîka afirandinên şaîr gelekî fire ye. Ew derheqa emrê vê para cemata Kurda yê îroyîne bextewar de dinivîse, edlayê dipesine, şer û şerbazan gunekar dike, şerkariya cematê dizêrandiyê miletiyê azariyê dipeysine. Helbet şêrên bi motîva evîntiyê û derheqa tebiyetê de jî ne hindik in. Qaçaxê Mirad gelek şêr û destan pêşkêşî şerkariya Kurdaya miletiyê demokratiyê kiriye, ew şerkariya heq pesinandiye. Afirandinên bi vê têmayê nivîsî, alavîne, germ û gurr in. Cara pêşin ewî têma Kurdistanê di nav afirandinê xwe de bi kar anî. Evîntî û tebiyet du motîvên qaçaxê Mirade Hîmlî ne. Evîntî ser her tiştî re ne. Bîna ber ruhê şaîr e. Temamiya nazikayî û bedewiya tebiyetê tê ber çavên xwendevanan, gava afirandinên şaîre bi wê têmayê nivîsî dixwînin. Bihar ji xewê rabû, belgê darê şîn e, gula nazik vebû, şayê bi xwe re tîne. Qelîbotk di nava afirandinên qaçaxê Mirad de cîkî ber bi çav digirt. Di wan qelîbotkan de ew him kêmasiyên meriyan, xeysetê wan him jî edetê kevne ziyandar rexne dike. Rastiyê jî qelend li cemata me bûye teşqele û qeçaxê Mirad dereqa vê yekê de giliyê xwe gotiye, ew gunekar kiriye. Hey qelen qelen ûrs li te biqele, çi li miletê kurd bûyî teşqele, çiqas qîzên can, çi xortên talyan, miraz di çav de man, tu bayî sêwan. Qaçaxê Mirad bi cûreyê qerf nûçikan cematê li wan meriya dikene ku dikine fîkefîk, destê wan di cêbê de ye lê barê giran li ser pişta jinê ye. Qaçaxê Mirad nava emrê xwe yê efrandariyê de gelek caran ber bi rîzargotina me ya dewlemend bûye, nimûnê di wê veçêkirine, ewî hîmlî çîrok hiltanîn û veçêdikirin wek çîroka Mîrze Mehmûd, Qadirê Nêçîrvan, Dîwana Kulîlkan, Gurganî Zîndanî û yên mayîn. Ew wisa jî bi nivîsara vekirî ve ango proza ve mijûl bûye. Çend serhatiyên wî di rojnama Riya Teze de neşir bûne. Guhdarên delal niha jî du berhemên qaçaxê Mirad bibên. Çawa ew hînî zimanê tirkî kirin? Rojeke şemiyê Mistoyê Şemo, kurdekî ji êla Milliyan, sibê zû rabû deylê jina xwe kir û karê xwe kir ku here bajêr. Ewî guhdirêja xwe ya ji halketî ji tewlê derxist, xurca pezinî avîte ser piştê, kûpê rûnê helandî pênc hoqe kire takî, çend kevir kire aliyê dinê ku takêşî nebe, gazî Xwedê û milyaketan kir û berê xwe da bajêr. Di rê de wexta ew kete li ser riya Erziromê, Misto gelekî bi jina xwe dişêwirî ku bi çi bihayê rûn bifiroşin û gelo heqê rûn wê têrê bike ku xercê xwe bidin û ji zara re hinek kinc bistînin. Û ji kula dila re digo, Dêrê Cemîla min qetiye, em jê re dêrekî bikirin. Lê qetîtka min e biçûk lap tazî ye. Wexta ew gihîştine serê bajêr, li ku çerçî nolî gurên perrane top dibûn, çerçîkî ew da sekinandinê bi tirkî jê re xeber da xwest rûnê wî bikire. Hoqa rûn bi du lîra ye, tu kesek ji wî bi wî baweyî zêdetir nade te çerçî got. Tu çi dibêjî qurban Misto got, ji Xwedê bitirse, di gundê me de kezî maxa 5 lîra dide hoqekê, 6 lîra kêmtir nadim. Nebî nebî didî wî murxusî ji hemiyan çêtir em herine bajêr, jina Misto bi kurdî gote mêrê xwe. Netirse ew nikare min bixapîne, Misto bi kurdî caba wê da. Ew çi zimanê beyaniyan e ku hûn pê xeber didin? Hûn rûn naxwazin bifirojin hela di ser de jî naxwazin bi tirkî xeber didin erê? Lo polîsa hela were ev kesana bi zimanê kurdî xeber didin. Polîsê qalimî nolî gamêşê pûtî nêzîkî wan bû û got, Ew çi qalime qalime gundiyê genî, tu çima zimanê me yî letîf diherimînî bi zimanê meymûnan xeber didî? Misto vegeriya ser jina xwe û gotê, Cêrî zimanê me dikin. Çiqasî şivikê ber kûçikan bihejînî ew ê awqasî biewtin. Jinik, em ji re herin. Polîs daha bi hirs gote Misto, Tu hela xeber didî Murxus? Me koka kurdan zû de aniye, tu tirkî xeber de, ez ê niha te hînê tirkî bikim. Polîs dada barê guhdirêjê pehîneke usa barê wî xist ku heywana belengaz ji cihê xwe quloz bû. Lê lingê wî li wan heytan ketin ku di tayê xurcê de bûn û çîka êşê da qafê wî. Paşê ew wî ji hêrsa dest avête ber stûyê Misto, ew hejand û kulmeke usa li wî xist ku Misto şewişî û nolî meytekê li erdê rast bû. Çawa ne tu yê niha bi tirkî xeber dî yan na? Wî nolî decaran jê pirsî. Misto di nava xûnê de winda bûbû. Ew rabû ser piyan û bi îng gote polîs, Segbab, kelbê heram! Polîsê qutam hew zanibû ew bi tirkî dibêje sebeb qelpê herimî ye. Ew keniya û paşê bi qurbetî gotê, Axirkî min tu hînî tirkî kirî. Niha jî berhemeke qaçaxê min re diya dinê bibên bi sernivîsara Kapûs. Sertîpê Kizrûkî nizanim ji kê bihîstibû ku xebera Sertîp tê manaya qumandarê eskerî û timê bi navê xwe ve qutam dibû. Wexta kalamêr pişt tendûra li ber dîwêr berev dibûn, serikên xwe miştik gêlas tijî titûna reşî dikirin, dû li ser serê xwe re dikirine xereq û diketine misilhetê, Sertîp jî dihate wira, pala xwe dida dîwêr û nolî kespikekê bi dîwêr ve diqemitî. Berê wexta seba xizmeteke biçûk hevala peyê wî didana wî digot, Çima ez kî me ne ji min re dibêjin Sertîp? Lê paşwextiyê Sertîp tewqê xwe ji hevalan birî, tenê diçû bal kalan. Rast e tebiyetê şureta xwe ewqasî jî ser wî de ne barandibû, çimkî bejna wî kin bû, teşkên wî xar bûn anegorî gewdê wî çeplê wî dirêj bûn, Diranên wî ye pêşin nolî qîlan ji dev re fistiqî bûn. Carna û nolî sema mat dibû li meriyan dinihêrî, lê çermê wî qerqaş bû û qet bîna kij jê nedihat. Lema jî hetanî niha em nizanin gelo çima jê re digotin kizrûkî. Xên ji kizrûkî jê re usa jî digotin kapûs. Jina wî ew nava danîbû ser û ew bi wî teherî qewîm wî bû. Di gundê wan de dawet bûye. Kesekî sertîp teglîf nekiribûye. Lê wî tirê di dinyayê de tu qewimandineke mezin bê wî nabe. Ew kincên xwe ya temiz li xwe dike û diçe dawetê. Berê ew dikeve govendê, du sê fitlan dizvire lê wexta dibîne ku kesek ser serê wî re şabaşan nade, ew difikire, Ne axir ez gula govenda me, çeplê min çeplê reqaşçiyan e, Malterezan çima fehm nakin? Ew dienire, tê malê, du kas araqê berî gewriya xwe dide û qeçê para vedigere. Heta sertîp diçe wê qurbetiyê û tê, xweyê dawetê diha sivirê rast dike, giregir dora texte rûdinin. Rast e derçî û zirneçî jî hatibûne ser texte, lê cahilên dinê derva govend girtibûn, kilam li hev di vedigerandin. Dilîstin û şa dibûn. Lê Sertîf tirê eyneta wî re dawet betilî û kula şabaşê di dilê wî de dibîne. Ew tê ser texte û ji xwe re cîkî bi semt digire. Wexta dolebaşî kasa ewlin hildibire û eşqî her du gulan vedixwe, Sertîf jî bi temaman re tevayî kasa xwe vedixwe. Du kasên dinê ye tomerî jî, eşqa dê û bavê bûk û zavê, ew bi wî teherî bi kerreker vedixwe. Paşê çend kasan çav lê diqulibin, lêv lê xar dibin, tê bêjî qey dabûne ber gezgezkê. Wî tirê cimat tenê dereqa wî de xeber de. Tenê hatiye wira ku bikeve kirrê wî, pê bikeve. Wî di ber xwe de digot, axir eşqa bûk û zavê dê û bavê bûk û zavê vexwarine. Ne ez jî kurê qîzmeta xarziya kurê kurapê bûkê me, ewana ji eynata eşqa me venaxwin. Ew çaqoya ku remetiyê bavê wî ji nuklê kêlendiyê çêkiribû û jê re mîret hiştibû hêdîka ji cêva xwe derdixe. Devê wê vedike, dixe nava îstegana şeravê, lev dixe, kêrê di îsteganê de dihêle, radibiye piya û bi hirs dibêje. Çima em kî ne, her kes kurê bavê xwe ye. Ez tewlebaziyên dolebaşî dizanim. Ez ê pêvê kêrê zikê wî biderînim, xûna wî têk mevê îsteganê û ser xwe de kim. Ji min re dibêjin sertîp. Ew ji ber texte dertê, çaqoya xwe di îsteganê de dihêle, dişewişe û bi xayît berê xwe dide malê. Bi çi teherî ew digihîje malê, bi çi teherî jina wî kincê di wî diêxe û wî dixe nava ciyan, sertîp haş pê tune bû. Tenê berbanga sibê nişkê ve dibe vexevexa wî û ew dike gazî. Qîzê ha qîzê, gulê, gulê rabe zû çirê vêxe min kapûs girtiye. Wexta gulê îşiqê vêdixe ecêbekê giran li ber çavê xwe dibîne. Sertîp tena kiras û derpê wê li ser doşekê sekiniye, çokêt wî dilerizin, lihêf li tiştekî alandiye û zexm bi sêngê xwe ve digoêşe. Ber îşiqê Sertîp hinekî dil distîne û dibêje qîzê zû bike, gêziyê bîne em bi dêla kapûs ve girêdin ku teslîmî me be. Paşê em çi jê bixwazin ew ji me re bîne. Xwedê bextê we carekê dide merivan la. Wele mêrik tu xerifî kuro kabûzê çi? Tu bi xwe bûyî kabûs. Şeravê vedixwî xwe dadikî tiştê ecêb têne xewna te. Ne bi xwe radizî ne jî dêlê em razên. Ku ew hemû rast bûna min ê zû ve gêzî bi poşka te ve girê da. De zû bike, li heyfê dayîne ser ciyan û razê. Paşî wan gefan destê sertîp sist bûn û li heyf şeqitî ser doşekê. Hema wî wextî pişîka wan ji nava li heyfê derket, tevizîk da xwe û rex sobê merisî. Guhdarên ezîz, ji dîzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê we vê carê guhdarê jînenîgarî û du berhemên qaçaxê Murad kirin ku gelek salan bûye cigirî berpirsyarî radyoyê Kurdî ya Rewanê Xelîlê Çaçan Muradov, dûra jî cigirî berpirsyarî rojnameya Riya Teze Mîroyê Esed. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernamayê nivîskar berpirsyarî malpera me Têmûrî Xelîl e. Zidê hişyar bûmay, bêxas û bêşar bûmay, Ling terkî lêvên zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Ling terkî lêvên zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Zidê hişyar bûmay, bêxas û bêşar bûmay, Ling terkî lêvên zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Ling terkî lêvên zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Çawa berx bê zar bûmay, bê mal û bê par bûmay, rihî sadetî can, xwezil dîsa zar bûmay. Rihî sadetî can, xwezil dîsa zar bûmay. Çawa berx bê zar bûmay, bê mal û bê par bûmay, rihî sadetî can, xwezil dîsa zar bûmay. Rihî sadetî can, xwezil dîsa zar bûmay. Tek tenê zar bûmay Imama bê deng û nav Her tek tenê zar bûmay Hez bikim lê swar bûmay Ji çiyê berwar bûmay Imama bê deng û nav Her tek tenê zar bûmay Imama bê deng û nav Her tek tenê zar bûmay. Guhdarên ezîz, weşana me ya îroyîn temam bû. Careke din heftiya tê dîsa li ser vê navnîşanê em ê rastî hebin. Hetanî bernameyên nû bimînin di xweşî û silametiyê de.